Seyda bêjît ew tişte çi ne? Ev ê ku mirov bike da tirsa Xwedê Teala hemî gava dilê mirovî de bît û mirov berev guneha venekît. Seyda ew par hindek xal me li vêrê behs kirin rastî û xala ji hemiyê mezintir muraqebetullah yanî mirov hest pê bike dayîmen Xwedê Teala reqîb e li ser serê mirov. Xwedê Teala te te dibîne tu li kî ve bê tu tenê bê veşartî bê her cihekî tu lê bê Xwedê Teala te dibîne. Eger însanî ev şiûre hebî, ev hestkirine hebî berdewam teqwa Xwedê Teala dê bîra wî bit. Xwedê Teala dê teqwayê bi rizqê wî kit. Xwedê dîsê ya girîng naskirina Xwedê Teala. Xwedê Teala mirov nas, mirov Xwedê Teala nas bike tu bi esma û sîfetê wî ve. Demê tu Xwedê Teala nas kî, Xwedê Teala Xefûr e, Xwedê Teala Rehîm e, Xwedê Teala rehmê te bi, Xwedê Teala heş îmandarê dî tu piştevanê wan e û demê tu dibînê Xwedê Teala Şedîdul Îqab e, Xwedê Teala Qewî ye, Xwedê Teala Cebbar e. Ev navê Xwedê Teala demê bi diristî, bi dilê xwe û bi hest û xwe mirov tê digehe û yanî ev Xwedayê me vê heye jî bi rastî Xwedanê van sîfetan e, hingê rastî kesê van tişta tê digehe tê xwe girin. Yanî gunehê nake. Di teqwa Xwedê Teala dilê wî de hebin berdewam. Neşê li gunehê bike. Madem Xwedayê min ev Xwedaye hinde mezin e, bi zatê xwe ve hinde mezin e û bi sîfetê xwe ve hinde mezin e, rastî ev Xwedayê wisa bir naçe bi dest bêemriya wî bike. Û xwedî seyda gelekê teyîn mirov hizra xwe mirinê bike daîmen. Xwedî ya te girîng xwendina ilmî. Mirov ilmî bixwîne. Çi ku Îbnul Qeyyim rahimehullah gotinekê de bê el cehlu aslu kulli şer. Mirov cahil be hemî guneha dê kir. Çi ku aslan gelek caran nizanit ev guneha yan bûyî nexem e. Cehla heyî nizanit. Dibêjit bes ilm eslê hemî xêra û hemî başiyan e. Ji hindê Xwedê Teala çi dibêjit? Dibêjit innema yexşallahe min ibadihi'l ulema. Dibêjit hema ew kesê ji Xwedê Teala bitirsin teqwa dilê wan de heyî ulema ne. Yani ew kes nevêt ilm heye. Ji hindê mirovê ilm hebit bi esma û sîfetê Rabbil Alemînê muraqaba Xwedê Teala daîmen dilê mirovî de hebe. Mirov hizrê xwe mirinê de bike û li gel hindê hindek îbadet hebin ê berdewam. Yani kesekî hindek ezkarê teyn wîrdê teyn rojane mulazim bikin ser hindek sunnetê teyn hindek nivêşên berdewam li ser. Ev ê te eger min û xeyrî vana jî egerê teyn ku înşallah berdewam teqwa Xwedê Teala dilê mirovî de hebe. Rast e Seyda Xwedê te parêzî. Seyda dibêjît erê eger mirov gelekî rişt bît ser kirina gunehêt biçîk erê dê bîte sebebe ku mirov berev gunehêt mezin ve biçît? Seyda Pêxember aleyhi salatu vesselam di hedîsekê de dibêje Iyyakum ve muheqirati zunub Bêj hişyar bin ez we hişyar dikim ji gunehêt biçîk. فإنهن يجتمعن في المرء حتى يهلكنه Bêj ku gunehêt biçîk êkê dikeve ser êkê însanî de heta pîlak bikit. Yani heker gunehêt biçîk hemû biçîk bit însan pê pîlak naçe. Yani ev çi ye zerî bî ser qisiyate û belê gunehêt biçîk mirov berdewam bide ser lê bi guneha ka mezin. Çunku wekî ulema dibêjin ew guneha mirov li ser berdewam ne saxîre ye. Yani ew kebîre ye. Yani guneha ka biçîk a hey bes berdewam mirov wê gunehê dike. Tewbe jî nake. Çi venawê hingê ew guneha kebîre ye. Çunku wekî me gotina Şêx Maqdisî jî got Minhacul Qasidîn de. Bi tundî guneh biçîktir bi dil ber te li dev Xwedê Teala ve mezintir. Yani tu gunehekê dikê û tu çi ve wernagirê bes li dev Xwedê Teala ve kebîre ye. Ji bendê Xwedê Teala dibêje la tettebi'u xutuwatî şeytan. Dî xutuwat şeytanî neçin. Yani xutuwat şeytanî ew in destpêkê gunehê biçîk in. Gunehê biçîk in. Yani gunehê biçîk wekî ulema dibêjin el masiyetu berîdul kufr. Belku mirov digihînit kufrê mirov pê kafir dibe. Ne ku hema tiştekê basît be. Belê kesekî rûyê xwe di tiştekê û berê xwe di tiştekê hêdî hêdî rojekê dua duma hêdî kesekê pê kafir bit. Û qisseta ew yê abidî jî me'rûf e. Demê bi sebebê nazrayekê û kiçikek çûye ber wê fahîşekê ketî di zime de û ketî di kufriyekî de. Ji hindê gunehê biçîk mirovî dikêşin bo kebaîra. Xwedê Teala demê behsê zina kir nabêje zinayê nekin. Zina gunehek gelek mezin e. Dibêje wela teqrabu zina. Nêzîk nebin. Nêzîk nebîn ev ye seyda berê xwe dane axiftine elaqatin rîsale hinardina kiç û kurane di navbeyna ê xwedê ev e muqedîmatê di zinayê ne. Xwedê Teala emrê me ji wan kir. Ê xwe kes hema ê bi rast naçe di zinayê bikit. Yani illa muqedîmatê teyn gunehê biçîkê teyn hêdî hêdî dikevin serê heta ket ya mezin da û pîlak. Lê belê gunehê biçîk dibin mezin û mirovî pîlak dibin. Seyda barakallahu fîkum. Seyda dibêjî te heger Seyda bû me behsendek xwe da kurdî kir bo ziyanê nazarkirinê yanî xerabiyê nazarkirinê zerarê diwê. Seyda rastî ev babetek yani muhim e û dirêj rastî. Yani pêdiviya mirov ser sekinê û ziyanê wê û faydê wê û sebebê wê îlaca wê hemî tişta bêje. Bes zararê wê İbn Qayyim rahimahullah feslekê dibêje da û dewa la feslekê dirêj. Dibêje çi ku mezintirîn rêka dilî ya rast e û xwe bi dilî ve girêdayî çav in. Yani çav ki endamê di leşê mirovî wekî çava rast e û xwe bi dilî ve girêdayî nîne. Yani tiştekê xweş û can bibîne êk rast dilê te dê pê xweş be. Rast dilê te dê pir hebe. Tiştekê ne xweş demê tu dibîne êk rast dilê te pê tengê dibe. Êk rast yani êk rast tesîrê dilê mirovî dike. Yani mestirîn menfet, mestirîn rêk bo dilê mirovî çav e. Ji ber hindê parastina wî ji hemû girîngtir e. Parastina wî ji hemû mezintir e. İbn Qayyim rahimehullah di feslekê de dibêje, dibêje çi ku çav wisa ne, ji ber hindê parastina wî ji hemû tiştan mezintir e. Û ziyanê Allah Rabbil Alamin mirov çavê xwe berdet. Tiştekî negirt. Her tiştekî bikeve pêş çavê mirovî, mirov çavê xwe jê negirt. Dibêje gelek gelek zararê teyne. Ji wana hesreteka berdewam. Ev gotina İbn Qayyimê meşhûr e û me'rûf e. من أطلق لحظاته دامت حسراته. Her kesekî çavê xwe berdit, hesret û peşîmanî û daxa dilê wî dê berdewam be. Kesekî heye berdewam berê xwe dide hinek vîdeo tişta, yek berê xwe dide tiştekî heram. Dilê wî êk rast wî tiştê dixwazit û neşêt, neşêt dest vebîne, neşêt êk car gihe tê jî dilê wî dê ezabê xwe ser avê tiştê. Dê nexweş be, dê dilê wî teng be, neşêt vî tiştî bi dest xwe bîne. Her dê wekit, her dê dilê wî xwazit, neşêt dest xwe vebînit, her dê dilê wî ezabê xwe. Ya ji hemiyê mezintir seyda bê emriya Rabbil Alemîn ye. Xwedê Teala emrê me yê kirî ve qul lil mu'minîne yaguddu min absarihim ve qul lil mu'minati yagdudna min absarihin. Çavê xwe bêgir ji heramê. Ev e baştir e bû. Bû çavê te baştir e, dilê re bû ewretê we baştir e parastinê bê emriya Rabbil Alemîn ye. Seyda berdana çava bi sebebê hindê heta rizq ji mirovî bê birînê. Bi sebebê hindê hindek nîmetê dî ji mirovî bên ladanê. Ji ber İbn Qayyim rahimehullah dibêje Bi sebirgirtin li ser çavgirtinê yani kesek sebrî bike ji çavê xwe bigire û berê xwe nede heramiyê. Bi gelek sonehîtir e ji hindê eger çavê xwe vekit ewa piştî çav vekirinê têt pêşa wî ew neşit sebrê ser bikişt. Bi çi ku sebir negirtin heger te çavê xwe vekirin yan dê bi sebebê hindê ni'metek ji te fe bişt. Yan dê bi sebebê hindê Xwedê Teala bi sebebê wê ilmekê ji bîra te be. Yan dê bi sebebê êş û xemekê dilê te de ku sebir girtin li ser gelek nexweş e. Yan dê bi sebeb yan dê bi sebeb yani komeka bela û musîbeta dê serê te ku êdî sebir girtin li ser wana gelek zehmet e. Belê heger tu sebrî li ser hindê bikî ku tu cavê xwe bigirê ji heramî dest pê kî û tu cavê xwe bigirê û nedê heramî و ev jî xetweke rastî vê desolay tewfîqa Xwedê Teala niyeta wî xalis be Xwedê Teala tewfîqa wî de. Heger mirovî hû kirê wekî dibêj Xwedê Teala dê dilê mirovî fethe ke. Dê dilê mirovî aram bit. Dê ronayî êxit dilê mirovî de. Xwedê Teala dê bereketê êxit jiyana mirovî. Dê mirov lezzetê ji îbadetê xwe bîne. Gelek cara ev gotin de hey ez îbadetê dikim û ez lezzetê û xweşiyê jê nabînim. Ê kesek wisa bi çavê tu vekirî bin hemî tişta bibînin û hemî tişta guhê lê bibit û biçit ser nivêjê û îbadetê bikî tu xweşiyê jê nabînin. Bes wellahî tecrübe bike. Li Xwedê yani çavê xwe bigirin ji heramî bes çavê xwe jê bigirin. Piştî hingê bi lehzayek wekî hîn dibînin Xwedê Teala de çi aramî û çi xweşiyê bi ser dilê we daîne. Yani rastî babetê çavî û berdana çavî û girtina çavî ji heramiyê babetekî gelek gelek girîng û muhîm e. Barakallahu fîk. Xwedê te xwedê Seyda divêt em bernameyekê bo te bidanîn Seyda xas ser vî babetî inşallah eger Xwedê Teala emir êla. Hêviya Xwedê te parêzê Seyda dibêjît Xwedê Seyda barakallahu fîk. Xwedê te razî bî ya Rabî. Dibêjît hindek afiretê peyda bûyî vê gavê. Vêca ew derxwe hizir dikin ku ev e dergehekê biçûk e biçîk e ev anayê vekirî. Bêjît teswîrê xwe yê vêca çi muneqîbe bin çi hîcab û eba bin. Ti tûrê di komelatî de sosyalê de belav dikin û dibêjin me ji ber hindê de xelek çav me biket ala esas ew jî hîcabê bikene ber xwe. Erê dibêjî nesîheta Seydayê bo van afireta çi ye? Seyda min carekî cewaba vê pirsiyarê dabî vê rastî û hat bî bilavkirinê jî bes vê gavê jî bû îhtîmala gelek a guh lê nebûye yan nezanim. Destpêkê Seyda bo her tiştekê mirov dikir vê niyeta mirovî bo Xwedê bit. Yanî mirov vê tiştî bo Xwedê. Eger tişteke daweye bît niyeta mirovî bo Xwedê bit ku Xwedê Teala pêş mirovî razî bit mirov cehlê pêş ser nefsa xwe rakir paşî bibe rêkek bo xelkê dî ew jî vî tiştî bikin û cehlê ji ser nefsa xwe rakin. Blokirina her eger dirust bit seyda tiştekî baş e. Bes erê ewa vê gavê têskirinê sosyalê de erê berê xwe dînê îstîfada wê pitir e xêra wê pitir e. Yan jî pitir qurbanî hene, pitir zarar jê çêbîne, pitir tiştê wisa. Carê seyda bilavkirina kiçekê bo nav çavê xwe bê nîqab ew heram e şik tê danîne. Belku kiçek bi nîqab bijî bes wekî nûke edet li gel gelek muneqîba yanî di bin nîqaba xwe ve yan biriyê wê nizanim çawan in yan çavê xwe yê mikyac kirîn û wesfa kirîn yanî mucerred û kesek berê xwe bidit wan çava pê bi ser de biçit. Çi ya hemiyê pitir însan pê bi ser de biçit demê berê xwe di kesekê çavan rastî. Yanî bi şiklekê wisa rabit xwe bilav kit û bêjit niyeta min ew e ku xelk pê hîdayet bêt û ew jî çavê min bikin tişta we nîne seyda. Ev rast nîne. Çiku boçî? Çiku netîca wê wesa nabe. Ta kesek bi hîdayet bêt ew jî heke hema kesek wisa gelek kesekî dê bi ser de çin. Dê bi fitne û gelek kesekî me gelek cara vê xwe bilav bikin yan vê gavê bilav biye. Yanî du kesen zewaca kirî destê wan di nav yek û du de wisa pêk ve çin û bilav kirî. Yan kiçeka muneqîbe ye hesabê Îslam rêgirî li me nekire ku hemî tişta dibînê yanî hindek teserrufata diket û hindek şola diket vêca çi çi hêzkê da yan cihekê çi tola riyazekê çi ev heram e seyda. Xwedê Teala şolê de'wê û van tiştayê xaseten vê gavê bi rêka sosyalê bi ser milêt zalamî bi û ya dî kesê heram nekire ku jinik de'wê bike. Mezintirîn da'iya Îslamê Aîşa bê xêzana Pêxemberî eleyhî selatû weselam. Bes bi rêka xwe ya şer'î bi rêka xwe ya dirist min weraî hîcab û li pişt perdê bî eslen kesê nedidît eslen kesê nedizanî çawa ne. Tenê dengê wê bî, bi tenê dengê xwe bû wan dibî. Heke wisa biçmiştîne. Bes ev anû get tê têmê sosyalê de seyda bilavkirina van tişta ev tişta caiz nîne seyda û mefseda wê û zara wê pitir e. Barakallah. Rast e seyda Xwedê te parêzî. Seyda dibêjî eyrê guneh vêca çi guneh biçîk bin çi mezin bin. Dibîte sebeb ku duayê mirovî qebîl nebin. Seyda guneh Tu bêjê bibe rêgiriş duayê mutleqen hema yekcar dua neyên qebîlkirinê nexêr. Çunku Xwedê Teala dua wekî ulema bêjin xweş iblîsî jî qebîl kir. Xweş iblîsî jî qebîl kir. Xwedê Teala ayeta Quranê de dibêjit Emme yucîbul muttarra îza dea. Ma kî ye cewaba kesê tengav did demê dua ji Rebbil Alemînê kir. Yanî ew kese her kî be Xwedê Teala dê duayê jê qebîl kir. Bes esbabê teyn bû Hindê ku Xwedê Teala ew sev ew tişte bibin eger Xwedê Teala cewaba dua mirovî nede. Yani nehin taban kurdî belê Peygamberî aleyhi salatu vesselam hindek şona hedîsê de diyar kirî. Demê kesek çûyî sehrayê serî û girtî û tebiye û destê xwe bilikî û xwe ya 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 dua Rabbul Alemîn Peygamber aleyhi salatu vesselam bêj mat'amuhu haram wa melbesuhu haram wa meşrabuhu haram و غذي بالحرام فأنا يستجاب لذلك. کەسێکی وسە دەست خۆ بلند کرد مع العلم هذا حەمی ئەگەرێت وەرگرتن و دعا یعنی مرۆڤ بی شکلی دعا خودی تعالی بکە هذا حەمی سبب بۆ خودی تعالی دعا مرۆڤی قبول بکە بەس پێغەمبەری گوت خواردنەوەی حرامە عليه الصلاة والسلام. خواردنەوەی حرامە و خواردنەوەی حرامە جلکی وی حرامە فأنا يستجاب لذلك. چۆن خودی تعالی جواب بی کەسی ده یعنی ئەوە ئەگەرم دعا بی کەسی نەیت قبول کردنی خواردنەوەی حرامە و خواردنەوەی حرامە شەو ڕۆژێک نافڕی بایدا جلکی وی حرامە. خود تعالی جواب کسی کو ساناده اما مطلق بيجي یک جور جواب چه دعا نایدانه نخیر سیدا. حالت تین جواب دانه خود تعالی جواب همی کسی درسته بارك الله فيكم. سيد عزيز بسیاری تواری خلاص هم بسیاری عندك خوش كبرى فريكينا ان شاء الله عند شينا سروانا جي بسیاری دوانا. هذا خوش که اكد بيجيت از محاولة كان بشن مفهوم بجهنم سيدات بيجيت gelek xwendina ilmî yani bêjît ev gelek ez dixîne mesela çima dersa vî seydayê dersa seydayê dî çima vî layfî da layfê dî yani gelek barê xwe giran kirî wekû dibêjin vêca bêjît wacibê min gelekî diketiye serek û ez wekû dibêjin melelek ya bo min çêbûyî vêca dibêjît ev dergeheke ji dergehê şeytanî ku vê weswasê bo min çêdiket yan jî ev ji ber hindek ku min gelek barê xwe dersayê giran kirî. بارك الله فيك سيدا. سيدا علم منهجية خير هاي رتب ومنازل وبيجي خير حين. هر كسكي جلودت وكي ابن القيم رحمه الله نقل الكتاب فمن تعداها فقد تعدى سبيل السلف. هر كسكي جفرك جلودت أويش ريكو سلف ولا لا. كسكي ابتدائية بالسيدة كناش بمواد إعدادية وحتى زنكو يعني البكالوريوس مصري يعني علم درجة مثل في داخل. بيت مروبي منهجيتها بالسيدة يعني نوتشي طالب العلم فوضوية نوتشي بتشكيش فيه ورقت بتشكيش فيه بخوينة بتشكيش فيه بخوينة وبيسيدة نخير. عند علماء شد بيجن؟ بيجن ازدحام العلوم في الفهم مظلة الأفهام. Ziham ulûm sem'i madalletul efham. Eger gelek ulûm mirovî di guhê xwe de û hizra xwe de kom kirin madalletul efham. Ev hingê hizr û bîra mirovî dê têk çit. Hizr û bîrê mirovî dê têk çin. Yani ev ne derîkekê şeytanî ye. Ev mirov bi destê xwe wan xwe sebebê nezanîna mirovî, ne şehrezeyiya mirovî û ne menheciyeta mirovî di ilmî de. Eger mirov qet menhecî çû di ilmî de, dê bi sebeb hûn mirovî bike seyda. Yani tu biçê her rexekê tiştekî bixwînê, ev dê bi sebebê fitûrê, dê bi sebebê hene belku heta tu destîş ilmî jî berdê. Ber hindê Peyamberê Xwedê çi dibêje aleyhî selatu wesselam? Ehebbul e'mal ilallahi edwemuhu ve in qel. Baştirîn emel, xêrtirîn emel li Xwedê Teala ew e mirov berdewam bike ser heke kêm jî be. Yani rojane tu dersekê dua jî bixwîne bes berdewam bê li ser. Gelek baştir e şindê tu rojê 10 dersa û 10 fenna pêk ve kom bike bes wê salekê tu dest jê ber bide. Gelek el qelîlu daim xeyrun min el kesîr el munqati. Kêmeka berdewam gelek xêrtir e û gelek baştir e gelekî ku bê birînê. Ji bendê seyda edab sebebê van tişta tê semîr û vê rastî. Sebebê minazanî û ne menheciyetê û nebîna seydayekê ku destê rêkê nîşan mirovê bidit mirov çawa bixwîne. Yani طبعا şeytan jî harîkar e bo vê çendê ku harîkariyê bike û tesas bike çi belê ku destê xwe gelek cara sebebê nezanînê vê tiştê tîne serê xwe. Rast e Seyda Xwedê te parêzî. Gelê xwe şohrêt ezîz hindek pisyar gelek dirêj in. Ez dê muhawilekê em mefhûmê wekî xwe bigehînim înşallah bes bo dê pisyarê kurt vekem. Ji eger ez pisyarê wekî hewa bi xwe nexînim ji ber tiştekî de mirata wextî bikeyn. Çimkî rastî hindek pisyar gelek dirêj in Seyda Aydin. Xwedê te parêzî. Seyda behsê TikTok û Instagram û van torê komelatî dike dibêjît Enî eger em biçîne tê de meselen ku tûşî guneh bîn, ê ku eger em neçîn û dawê nekeyn ev e sah dê bû yê xirab tûl bît heku dibêjin. Ma ya baştir ew nîne ku mirov jî biçîte wêrê meselen nav wana de bît û mamosta wana bidete niyasîn axiftina xêrê bêjît heta ku ev sahe bû yê xirab çûl çûl nebît. Seyda barakallahu fîk. Ev vê gavê gelekî vî tiştî xwe razî dikin. Yani gelekî vî tiştî xwe razî dikin ku em yê dawê dikin, ku em yê xêrê û başiyê belav dikin. Bes ew xwe çi xwe tûşî tiştekî dî dikin. Xwedê Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenu aleykum enfusekum. We hoş nefsê xwe hebit dest pê kir. Û enfusekum we ehlîkum nara. Seyda heker ez û tu bê sîleh biçin şerekê û pêşta şerî em revîn em dê çîn misilmana serê xîn destê min û te vale ne û em ê çîn şerî ku îslamê û misilmana ser bêxîn dê çin min û te yê ez û tu dê ji berî hemiyan yên kuştinê demê ez û tu çîn nav van tişta da ez bi sebebê dawê Hema ez tu biçî wekî xwe me çi çek nebe çekê ilmî me çi ilmekê wesa nebe ku em pê ji baş dersa xwe nefsa xwe defedîn em pê nekevîn tiştê wisa de ez û tu ji berî hemiya dibin qurbanî de. Vendê İmamê Umar demê wî gotî ku ey Umar ma teşik heye ma Xwedê Teala nehinart me bi dîneke beyda neqiye hûn ev İslam ez li ser dirist e neqiye paqij e tiştek û goman tê danîne. Başî seyda ev tiştê her rastî gelek şona me yê bilav kirî. Yani em ê dibên sebeb ev tişta bilav bibin. Eger kesekî wisa munkir sunne bit, mil de xwe bilûk kir, tel de xwe bilûk kir, yedî de xwe bilûk kir, yedî jêbir, yedî guhê xwe nedayê, kesê hev xwe namînit. Yani sebeb çi ye ev ê wisa bilav bîne? Here berê xwe bide peyjê kesê wisa, yani hind bisilmanê tê da, hind ew xwe tê da nînin. Hind bisilmanê guhê xwe didinê, îhtîmala hind kesê mulhid û munkirî sunne guhê xwe nadin van tişta. Yani hêceta dawî çi bira؟ Tu dawî bike dîna Xwedê Teala bilav bike. Ev ya dirist. Ud'u ila sebîl rabbike bil hikmeti wal mew'izetil hasene. Xwe serdayîne îlla tu biçe kesekê wesa bînê ka şubha wî çi ye û ştîka bo xelkê bilav bike. Şubha wî jî bilav ke û ştîka cewabeka wê serûber jî li ser bide. Ya ser min û te ser min û te pêdivî em bilav bikîn xêrê. Ya eyyuhel rasûlu belligh ma unzile ileyk. Bigehîne. Innema ente rasûl. Tu pêxemberê bes tu dê gehînê. Ji ber hindê vê şubhê mirov tê neçit rastî. Bila mirov heqiyê bo xelkê diyar bike, nîşa wan bide. Bes mebesta me ew bî mirov berê xwe bidit van tişta, guhê xwe bidit van tişta. Yani heger kesekê yekekê dirist nebe wekî nûke gelek seydahî şwana me meselen Seydayê Mele Celîl Xwedê Teala biparêz û tewfîqa wî bidit kesekê mutemekkin e û yani netîce û feydê wê jî diyar e di nav bisilmanan de taybet di nav badînan. Yani hemî dizanin ka demê kesekê wisa çi beramberî seydayî ka çawa çawa cewaba wî dide çawa bona diyar dikir bo diyar dikir. Bo xelkê hemî çût îstîfade û îstîfadeyê jê dibînin û pitir bayana bisilmanan qewî dibe. Bes hema gencek şebabek nizanit biçit bêjit dê dawê kim ne wala seyda. Ev çena bidin bidin bi fişarê xwe bit. Rast e Seyda Barakallahu fîkum. Seyda teqrîben sê pirsyar li ser bangê hatiye kirin. Dibêjî demê bang tê tedan suneta cewabdana bangê çawa ye? Ez çawa cewaba bangê bidim? Û demê xelas bû ew çi dua mirov ket û xêra wê çend e? Wala vê pisyarê çi elaqete bi babetê me ve nîne Seyda bas pisyara îbadetê. Xwedê te parêzît. Ev hindek pisyar ji de beyt hewarê tatî min gote te inşallah ger. Pêxember aleyhi salatu vesselam hedîsê de dibêje dibêje îza semî'tum muezzîne yan jî îza semî'tum nîdaa feqûlû misle ma yeqûlul muezzîn bêjit hîn wekî muezzinî bêjin yanî ku ew çi dibêjit hîn jî wekî wê bêjin îlla heyy ala selat û heyy ala felah da Pêxember ya diyar kirî aleyhi salatu vesselam dê mirov bêjit la hewle wela quwwete illa billah yanî demê muezzin bêjit Allahu ekber Allahu ekber em jî dê wekî wî bêjin. Eşhedû en la îlahe îllallah em dê wekî wî bêjin. Eşhedû enne Muhammeden Resûlullah em jî dê wekî wî bêjin. Belê demê dibêjit heyye alel selah em dê bêjin la hewle wela quwwete îlla billah. Demê dibêjit heyye alel felah em dê bêjin la hewle wela quwwete îlla billah. Ev cewaba bangî bi vî şeklî yê tê danê. Yanî dê mirov wisa cewaba bangî dit. Wekî di hedîsê de hatî. Û heger xilas bî bang Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsê de. Seyda Aydin efwan Du qewsa bibûre. Gelek cara nivêca spêdê wextê dibêjît es-salatu xeyrun mînen nawm. Ya ji min ve hindek dibêjin yê were nizanim ku vê hedîseka ne sehîh e seddaqte we bar tiştekî wisa e ke te ew jî bi me ron kiriba. Seyda ev hedîsa Pêxember ya Muhammed aleyhi salatu vesselam fequlu misle ma yequlu muezzin wekî muezzinî bêjin illa heyye ala salat heyye ala felah de. Madem wisa ne dê mirov we bêjit. Û ev delîlê hatî, ev gotina hatî ku demê îmam bêje es-salatu xeyrun minen newm mirov bêje sedeq yanî rast got, eva çi esil bo nîne seyî. Tiştekê esil bo nîne û zeîf e. Ji ber hindê esil dimînit wekî hedîsa Pêxemberî aleyhî selatu weselam dê mirov wekî wî bêje. Yanî her dê bêjit es-salatu xeyrun minen newm. Ê rast e barakallah. Wekî wî. Ev e cewaba bangî seyda. Piştî bangî Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje her kesekê ku li bangî wî selawata bidit ser min Yani salata İbrahimî Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim heta dûmahiyê. Paşî vê duayê bêje Allahümme rabbe hâzihi da'veti tamme ve salatil qaime ati Muhammedin ati Muhammeden el vesilete vel fadile ve ba'athu maqamen mahmuden ellezî ve'adteh. Vê duayê bikir Pêxember aleyhi salatu vesselam ku ecrê wê çi ye? Got sorê da ew jî bî bişt hellet lehu şefaet bişt şefaeta min bo wî kesî helal bî. Yani roja qiyametê Pêxember aleyhi salatu vesselam dê bo wî kesî şefaet bike. İnşallah. Barakallahu fikum. Seyda her pisyara ku dî her ew xwîşkiya firê kirî Bizim xwîşkek ez xela nabim. Ji eger ez Qur'anê dixînim, demê ez Qur'anê dixînim û digel hindê bang da. Wê gavê ya baştir kî dike Seyda mirov Qur'ana xwe bi rastînê berdewam bî cewaba bangî bide. Barakallahu fik. Seyda hindek îbadetê heyn girêdayne wextekê ve û hindek îbadetê heyn mutlaq in wextê wan a berfirehî ye. Eger her du îbadet wextekê de kom bîn hingê ew îbadetê mutlaq dê mirov hêlet dê wî îbadetî kit ew ê muqeyyed bi wî wextî ve. Yani xwendina Quranê gel bangî belê Seyda. Bicim da xêra wê îbadetê muqeyyed jê neçît. Belê belê. Yani mesela xwendina Qur'anê gel bangî kom bîn mirov kî çiye bike dê Qur'anê hêlet cewaba bangî de çiku bang muqeyyed e wextekê ve girêdayî ye heger xilas bî çû êdî nema ew xêre ji destê mirovî çû bes Qur'an mutlaq e her gava ku te bivê tu dixwînî yan Qur'an xwendin li gel duakirin di navbeyna bangî û qametî de kîşik xêrtir e û kîşik baştir e ev jî her wekî yan û kesê de kesekî Qur'anê dixwînit bang da çi bikit erê Qur'ana xwe berdewam bikit yan jî Sunneta xwe biket û dua bo xwe biket. Madem muqeyyed in bi wî wextî ve ew îbadet e, hingê ya baştir û ewlatir mirov wî îbadetî biket, Quran xwendinê bihêle. Çi gava xilas, piştî ka wextê dê hemî micalehê mirov bi xwe Quranê tê de bixwînet. Rast e Seyda, Barakallahu fîkum. Seyda pisyar gelek nemane înşallah. Ez bijim du sê kekê ma yet van tûşk û bira nevêt gel me beşdar di muhazirê de. Seyda dibêjît neşim dest ji sehkirina filma berdem û bi min îdmam ya çêbûy. Hindî tewbet kem jî dîsa careka dî lê dizivir me ve. Ez çi bikem neşim xwe jê rizgar bikem. Çi bêjim bavê dem bo vî kitêbekê şerh kên rastî. Cewabûyî çekê pêk bê di rastî halet îdmanê. Bes ez nesîhet dikim Seyda bo tiştê di rastî. Ew du tişta bikit. Heger imkan dabit. Rabit kitabı da ve eda ve daviya bin Qayyim rahimahullah. Ku ew ser babetê şehawatan û yê tûşî van tişta bî. Yê tûşî afata van tişta bî. Ew inşallah heleke bo çareseriya van tişta. Yani heleke. Hindek xal di vê de me bihesîna rastî heger guhê wî lê bit, yanî ji çareseriya van tişta parastina çawa û raqaba Xwedê Teala û gelek duakirin û yanî wext tijîkirina xwe, nemana wextî û tembelî û ev tişta me bihesînin ev hemî xwe îlac in bo wî tiştî. Bes gel hindê ew bi xwe bi vê kitêbê seyda û ya giring jî ew biçe dev kesekê murşid. Yani ew bê murşid terbewî û hindek rêka û hindek tiştanî çawî bidit. Çi ev pêdivî ya rastî seyda. Ev îdman bû çêbî rastî ev musîbetek me gelek mezin e valî seyda. Xwedê Teala me ji dîr bê xwe û xwişk û birayê me û misilmanan jî biparêz ya Rabbî. Yani muşkileyeka gelek gelek mezin e û ev tişt seyda sebebê vî babetê heskî wallah. Ewî carê xwe Quran hemî tiştî hema negirte bî alî bî guhê xwe ji guhdana hemî tiştî negirte bî lefî alî bî hêdî hêdî yê ser kêşayî bû vê çendê. Yani eve rastî qunaheke û xwest îdman pêda bû çêbî eve pêdivî celsane û pêdivî axaftinê ye û pêdivî diyarkirinê ne û deynana hindek rêka nebû wî. Vêca pêdivî ser wî ew bî tiştî bikê rastî. Rast e Seyda barakallahu fîk. Seyda eve xişkeke dibêjit ez hindek cara tişta bi xwe talab dikem. Xwe tamen evê talebiyata zelam in. Bicî ez wextê ji tişta taleb dikem hindek cara meselan bêjim piçekî misaada min bike yan jî wextê talebiya min tînin hindek cara ez mecbûr bim ku ez xwe jê wergirim. Û digel hindê ku meselan hicaba ya pêça ya nîqaba li ber bes hindek cara bît meselan zelam mal nebît wextê talebiya wê têt bo nimûne ev xwe biçît wergirît. Vêca dibêjît erê gunehek hindê de heye bo min. Hindek cara mecbûr e bo kirîna kitêba yan xeyrî wan tişta seyda. Seyda Pêxemberî aleyhî selatû weselam qiseta me'rûf e xêzana wî demê Umerê dîtî û hatî li dev Pêxemberî aleyhî selatû weselam behs kirî. Pêxemberî aleyhî selatû weselam axiftina got xêzana xwe. Got Inna Allahe ezine lekunne en texrucne li hacetikun. Got Xwedê Teala izna we ya dayî hîn derkevin bo haceta xwe. Bo haceta xwe dîf pêdivî ne ku mirov zêderawiyê da bikit. Dîf Pêdivî û dîf rabitê şer'î. Yanî xwe ne kesê negotiye şerîet nabêje hema naşê bitikî laj nekir mal ve bib nederkevit. Nexêr bira şerîet xwe nabêjtê. Hacete ku hey dê derkevit çi tiştekê kirit nesabî çû çû xwedî çi îhtîmala kirîn û firotine li gel zalama xwe dixwedane dikana li warê hemî zalam in. Yanî haletê tû tisê de ya hacet bit çi muşkîletê danîne. Tiştekê zarûrî ye tiştekê hacete pêdivî ye bi xwe teleb kir îna bes bi rêkeka şer'î şiklekê şer'î Hîcaba şer'î û ew tişta jê wergirt pare danê dirist e. Bes ema babetê mumatale û dirêjkirin li gel muşteriya xwe ji lay jinkê ve û gelek musaedê û yanî bi sebeb gelek cara sohbet û pêkenîn û yarî yanî vêt mirov hişyar bit. Şeytan rêka tê di mirovî. Şeytan çi cara hema ê nayê bisilmanekî êk rast bibit bêj were bo wê senemî here sujudê. Nexêr wella. Şeytan dê notoneh babê başiyê li ber mirovî veke da mirovî bêxite derîkê gunehê ve. Yani nazarekê tenekê tiştekê ku ji hacetê derket. Yani ya pêdivî te got ihtimal gele car tu zanî ya pêdivî bes ev ye. Bes di dilê te xwazit ka ma zêde oxistinê jî li ser zêde kê. Ez ê vî tiştî jî bêjim. Yani divêt mirov hişyarê xwe bi vî tiştî neke. Ema haletê tu sad heke hicabeka dirist be û şer'î be û nebe sebebê fitnê dirist e înşallah tiştê danîn. Allahu Ekber. Seyda Xwedê te parêzî. Seyda ew wê gavê piçekî me ser sunet û tişt bangî xwe vêca vera pisyareka dî hat. Dibêjît erê eger mirov geşte mizgeftê û bang da wê gavê mirov tehiyetil mescidê biket ekser yan jî caba bangî bidet. Vêca pisyara duê ez lê zêde kem û demê xutbe jî xetîb xutbê dixînît yan efwen ne xetîb xutbê dixînît wextê bang tê te dan. Wê gavê ya baştir ew e mirov hema sunneta xwe bike tehiyetil mescidê berî îmam biçite ser mînberî yan xwe bigirît bang xilas bî caba bangî bidet paşê tehiyetil mescidê biket. Seyda ya baştir ew e çi ku bank muqeyyed e wekî me nûke gotî wextê wî bes ew e meloy bank da û xilas ya baştir ew e demê çû di mizgeftê ve û meloy bank da ew bimînit bes nerînit xwarê çi ku xilaf e ser navbeyna ulema da ka tehiyetul mescid yan sunet kirin sunet e yan wacib e hindekî dibêjin wacib e ji ber hindê ya ehwat û ya baştir ew e ew nerînit xwarê belê sunnetê Tênekê cewaba bangî bide. Heta bangî xilas bit, piştî ku sunneta xwe bike. Vêca heger gehit meselen tehiyetul mescid û rawatibê xwe jî bike dirist e. Heger ne hema ew dest pê bike rawatibê xwe bike, meselen piştî nivêja nîvro e, yanî ji berî nivêja nîvro e rawatiba xwe bike dirist e. Çku mebest pê ew e mirov nerîne xwarê heta du rikeat sunneta bike. Vêca ew sunneta çi tehiyetul mescid bit yan jî rawatiba te bit yan jî salata duha bit yan jî Wîtir bit her nivêjeka xwe sabit. Madem mirov nerîne ji xwe re sunnet kir, dirust e. Bes ya ewlatir ew e mirov cewaba bangî bide, piştî ku sunnet daxwe bigir seyda. Û wextê xutbê jî da mirov daxilî mizgeftê bî û melayê bang did. Mirov xwe bigire û cewaba bangê bide, piştî hingê şêka sunneta xwe bike, nefsê meselê. Rast e Seyda, Xwedê te parêze. Seyda pisyarek ew tenê amay, bes ez berî biçime ser vê pisyarê gelê xwişk û bira gerdana maza kin. Seyda gelek cara silav dikin, gelek cara meselen ez cewaba risala di wan ana dem hindî bi zehmet e heta ez bo pisyara xwe re bi cihekê ve kom bikim û pêşkêşî Seyda bikim. Bica we aleykum esselam ve rahmetullahi ve berekatuh bo hemî van xwişk û bira. Rastî piçekî Seyda ez ê bi tenê me vê carê vebirina wê piçekî ya bi zehmet e. Bica gerdana maza kin eger ez cewaba yekê ji wan nedem. Xwedê bide xêr bin vê ya Rabbi ecrê te mezin biket. Xwedê ji te razî be. Seyda bo min gelek nexweş e rastî wextê silav dikin û pirsyara xwe dirêj dinivîsin ez bes îhtimala bi emojiyekê cewaba dem bo min gelek nexweş e. Bes maşallah hin pirsyar tên Xwedê mirov vê re nagêt. Hema ez hin dikim cihekê kom dikim û dixînim. Vêca İnşallah. Xwedê ji te razî be ya Rabbi. Seyda Aydin pirsyara exîr pirsyara min e. Seyda eger em seh kenê ew kesê wextê dimîn ne bi tenê guneh hatken manê diyar e wekî Pêxemberî aleyhi selam gotî roja qiyametê wekî herabayekê lê têt wekî evêdiyê lê têt ku xêrê dona hemî pîs bin. Û ew kesên aşkerayî jî guneh hatken gef yê dilê hatiye kirin. Mesela gunehê diken û guneha xwe aşkera diken yan aşkerayî guneha diken. Û sîfetê mirov ye kullu benî ademe xeta. Yanî mirov her di tûşî xeletiyê bît. Vêca eger mirov veşartî bike uquba ya cuda ye û eger aşkera biket uquba ya her ya cuda ye. Vêca Seydo pa em çawa guneha bikin? Barakallahu fîk Seyda. Ev xwe ne dijî êkê ne ku tişteke çi hel nîne ne ku tiştek wesane. Bes gele cara tiştek bo mirovî bi şibhe mirov tê nagehet nizanin. Seyda ev kesê li ser gunehê wisa bimînit û bimirit. Xwedê Teala roja qiyametê emelê wî hemiya dê pîç kir. Yani kesek berdewam gunehê di veşartî dikir. Bes zahirî xwe wisa diyar dikir kesekê camêr e û kesekê baş e. Û li ser vî tiştî bimirit bes tewbe nekir Seyda. Roja qiyametê Xwedê Teala emelê wî hemiya hebaen mensûra dil ber hewayî bit. Dil ber hewayî bit. Yani eve cewabê gelek kurt e. Ew heke mirov bimirit li ser û tewbe nekir. Ema Kesekê gunehê veşartî gelek jî dikirin Seyda gelek guneha jî kir bes ew tewbe bikir Xwedê Teala dê got Ya ibne Adem lew beleget zunubuke enanes sema Ey kurê Ademî heger gunehê te bigihin enanes sema hindek dibêjin ewra û hindek dibêjin yanî bilindiya esmana te hind guneh kiribin hind guneha tu bikê bes tu daxwaza xefandina guneha ji Rebbil Alemînî bikê û tu tewbe bikê xefertu leke wela ubalî. Xwedê Teala dibêje ez ê bo te hemiya jê baş çi bena wergirim jî. Bes em roj ser van guneha bit û berdewam bit roja qiyametê Xwedê Teala di emelê tu pîç kir. We ve nassekê am me seyda wella ve illa me yê xas yê hey demê Xwedê Teala dibêje inna Allaha la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma duna zalika limen yasha. Kesekî hey Xwedê Teala dê bit roja qiyametê Xwedê Teala dê nêzîkê xwe kir bêje ey ebdê min Bîra te tê te filan guneh dikir, kesê nedizanî. Bîra te tê filan guneh te dikir, te filan guneh dikir. Belê ya Rabbî, belê ya Rabbî. Me guneh hemî kirin. Xwedê Teala dibêje Qed setertuha aleyke fî dunya. Bi dunya de tu sitare kirî. Min gunehê te evê te diyar nekirin û min tu nefezihandê di nav xelkê de. Û ev rûke jî ez li te borîn û ew gunehê te jî birin. Yani ev ne îlla her kesekî guneheka veşartî bike delîle ser hindê û Xwedê Teala dê wî bi hîlal bike. Kesekî hey gunehê dikit bes dilê wî pê nemirtahe û nexweş e û zon Xwedê Teala wî dibînit. Bes kesekî hey xafil e. Gunehê dikit û ji mekra Xwedê Teala emîn e. Hindê ev tişta rastî muhîm e seyda. Ev emîn û mekra yani kesek ji mekra Xwedê Teala emîn bit. Xwedê Teala dê wî bi hîlal bit, Xwedê Teala dê wî bi ezab bit. Yani gunehê dikit û pişt rast e yani keennema beheştî ya bo xwe kirî. Xwe kesê wisa bit rastî. Ev e delîl e ser xebaset û pîsiya dilê wî ji ber hindê roja qiyametê Xwedê Teala dê hûl wê kidê. Bes kesekî hey her dilê xwe de gazin datî yanî dizane dê li ser gunehê dizane bo wî nexweş e ev e musteheqî ezabê ye. Û Xwedê Teala tewe'udiya dayî ku ev ê hedê ezabê xwe bes îhtîmal heye jî Xwedê Teala bi fedlê xwe û bi rehma xwe û kerema xwe li wî kesî bibûrit. Ema kesê mucahir bil me'siye ev e guneheke kebîre ye seydo. Wekî Pêxember aleyhî selatû weselam bêj kullu ummetî nasê hedîsê bîram nebît ummeta min hemiya Xwedê Teala dê lê bûrit illa mujahirîn yani illa ew nebin ev ê gunehê xwe aşkera şevê gunehe ku kirî Xwedê Teala sitare kirî rojê tê bêj min filan guneh kir û filan guneh kir û xwe xwe bihênet. Kesek xwe bihênet ew bitir musteheq ezabê roja qiyametê. Ema gunehê veşartî dost wî tafsirîne ew bûn. Barakallahu fîk. Xwedê te parêz Seyda. Yanî Seyda gunehê aşkera xetara wê û uqubayê mezintir e ji gunehê veşartî mane. Wallahu alem. Seyda Heker İbn Qayyim rahimahullah ehlu yani aslu kulli intikasat zunubul xelawat. Bêj aslê hemî şerra, hemî xirabiya, yani hemî şikestina afan bêj gunehê veşartîn. Ku ev delîl ser durriya mirovî, yani xwe bi şeklekê nîşa xelkê did û bi şeklekê dî. Û ya Seyda yani ew kesê qisare kirî, yani bêj pa mirov çi bike? Mirov çi bike? Guneha neke. Guneha neveşartî bike, aşkera bike. Ema guneh dê her mirovî sadir bin. Kullu benî Ademe xeta. Bes ne yani ew illa bi xarekekê bîne tê da guneha bike. Vêca ciyê veşartî kakî lê biger kîşt baştir me gunehê bike. Ya ewlatir û durustir ew xîtab Qur'an ya Peygamber aleyhi salatu vesselam hemî guneh xwe guneh dî bixin. Bes gel hê rast e kullu benî Ademe xeta. Bes ya durust çi ye? Ve xeyrul xettaûne tewwabûn. Ve xeyrul xettaîne tewwabûn. Yani baştirîn kes ew demê gunehekî tewbe bike. Ema bi her du şekla guneh ne baş ew xirab e. Te xelewat û dizîkî vekir tewbe bike. Te aşkera jî kiribit hişyar bibe tu jê tewbe bikî û ji wî tiştî dîr bikî û xwe dîr bixî. Çi ku ew qebaheta wê gelek pîs e rastî. Yani tu bê xwe bixwe bêje min gun kirî. Yani guneha te bî du guneh. Te xwe guneh ya kirî tu bê ser hindê re aşkera bikî ev du bî du guneh û guneheka hêj mezin. Dema tu veşartî bikî ew guneheke te kir. Wekî ya dî nîne. Rast e Seyda Xwedê te parêzê Seyda wala min got ê pisyara exîrê bît bes vê gavê birayek pisyareka dî firê kir eger exîr pisyar bît çi nîne inşallah. Bila. Xwedê te parêzê ya Rebî. Xwedê ji te re dibî. Seyda dibêjît şeytan nanivît û nawestiyê. Erê ma ev ne haşayî ji sîfetê Xwedê Teala ne. Bijî ne ku haşa şikaş evê diyet Xwedê Teala dibe, hêz û deselat û şiyanê Xwedê Teala. Bes wekî hizrek ya bû min çê bûyî vêca min nebît ev hizret zêdetir lê bêt. Bijî şeytan nanivît, nawestiyê, maneveyekî ev ji sîfetê Xwedê Teala ne. Te çi em cewaba vî birayî bidin Seyda? Çi bêjim? Fikreş kirê bû vî hat rastî ez nizanim. Mucerred hebîna sîfetekê kesekê de şexsekê de ne yani ew ev jî wekî Xwedê ye. Yani Xwedê Teala dibêje min destî ye hîsî Bila teşbîh desteke layîqî Xwedê Teala ne û heqîqî ye û me bawerî pê heye em nizanin çawa ne bes em dizanin Xwedê Teala destî ye heye bêşik û bê guman. û min jî destî ye heye te jî destî ye heye seyda. Erê ev yani welê tê ku lazim e معناه wê haşa vî tiştî ya wekî Xwedê Teala haşa Reb Alemîn. Min çav yê heyî. Xwedê Teala dibêje lima xelaqtu yani dest min yê heyî. Yan Xwedê Teala behsa çavê xwe dikir Quranê de. Ev wekî dest me bawerî pê heye. Layiqî Reb Alemîn e. Wekî yê çi mexlûqatan in bê kêm û pasî ne û gupîtka canî û kemalî û bê kêmasiyê em nizanin çawa in. Û min jî çavê heyî, te jî û me hemiya çavê heyî. Ev hindê dixwazit û yani mana wê em jî haşa di vê sîfetî de wekî Xwedê Teala ne. Nexêr. Yani hebîna hindek sîfeta wekî yê Xwedê Teala haşa yani ne lazim e ku mana wê ew kese jî wekî Xwedê Teala ne. Şeytan rast belê. Seyda afwan bêedebî jî nebît bes ma ne ev bo nimûne ev du sîfetê de evî birayî behs kirî çi nenivistina wî bît çi newestiyana wî bît ma ne hem Xwedê Teala ev şiyaneyê dayê ku meselen mirov pê bêne îxtîbar kirin. Belê Seyda û ya Seyda ya Xwedê Teala hey heyata kamil e. Yani Xwedê Teala ezelî ye. Yani leyse qeblehu şey. Ji berî Xwedê Teala Xwedê Teala hey ezel her û her. Û Xwedê Teala daîm e her û her dê hebin. Erê şeytan ezel e? Nexêr. Şeytanê hatî xeliqkirinê. Mana ya çi ji berî Ademî bid yan piştî yani ji berî Ademî yan piştî yani mana wê şeytan ji berî hingê nebî. Û şeytan dê nav çit kullu men aleyha fan. Hemî her kesekê li ser dinyayê dê fena bin û hîlak bin. و يبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. بس خود تعالى دې دلیل لسر چی یعنی او برای خلط گهشتی حیات شیطانی نه حیاتک کامله و بردوامه نه شیطان هبی نه شیطانت مینت يعني وەکی خود تعالی نه شیطان چه ڕێکا و چه شکله مجرد شیانeke Xwedê bu wextekî diyar kiriye نه نه Seyda. مجرد وقتك كوشي ما دريشتر يعني وقت دريش جنة عندك احتمال نوح عليه السلام نزيكي 950 هزار صلاة بتر عمري بس يعني وصوبي او عمري قال اكبر بجا الشيطان مدي دريشتر مثلا عمري وي حياته دريشتر بس بري هنجي نبي يعني معناه حياتك ناقصة ونا كاملة.